Endama Koordînasyona Kongra Star a Kantona Firatê Majda Hesûn têkildarî erkdarkirina kujerê Hevrîn Xelef got jê re dibêjin Hatim Ebû Şeqra nerazîbûna xwe anî ziman û got, Divê kesên xwediyê ruhê neteweya demokratîk Sûriye birêve bibin, ne kesên terorîst. Di rojên me yên em dibêjine tekoşîna jin hîn bilindtir bibe, asta em bêjin tekoşînê hîn bihtir, em bêjin rol û misyonekê em bidine nava civakê. Çawa ku yanî bi rastînî jî rêhevalê Hefrîn yanî kar û xebatekî em bêjin di partiyakî siyasî de bû, careke dînê di wê derê de gel bi rêxistin dikir, bi taybet jin bi rêxistin dikir. Yanî helbete em jî vê biryarê şermezar dikin û ti carî jî em qebûl nakin. Dîsa jî em dibêjine kesayetên wiha pêwîst e di alî saziyên em bêjin navnetewî de bêne muhakemekirin ji ber ku hîn di navê wana di lîstî terorê de ye. Yanî careke dînê kesên hane ku dixwazin bi bi fikra netewa demokratîk kar bikin, kesên hane ku edaletê dimeşînin, kesên hane ku dikanibin vê civakê bi rêva bibin, kesên hane ku careke dinê di saziyan de cê xwe bigirin û di nava gel de bêne qebûlkirin, ew kesana bêne ser hukm. Yanî ji xwe em dinêrine yanî çawa hîronî ku Bi di di projeya Rêverberiya Xweser de kesên hane ku bêne erkdarkirin pêwîst e bi navî gel bêne hilbijartin û bêne erkdarkirin. Lê hîro jî em dinêrine li tersî vê hîronî her tişt bi zihniyeta desthilatdar bi zihniyeta em bêjin zilam careke dînê têne erkdarkirine. Yanî va biryara yanî helbete ku li di di Li seramserî em bêjin Sûrî careke dînê kesên wiha bêne em bêjin erkdarkirin. Helbete wê nêrînên gel, wê biryarên gel, wê careke dînê em bêjin kesayetên wiha bêne neyêne qebûlkirin. Yanî pêwîst e bêne em bêjin muhakemekirin. Helbete jî dîsa jî em dibêjin. Li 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 herêman me yanî me em dibêjin nimûneya hane ku pêwîst e ku her kes ji rêverberiya xwe ser bigire, kesên hane meqbûl bin, kesên ku li nêv civakê de dikanibin kar û xebatê bikin, kesên hane ku dikanibin va saziyana û kesên hane ku em bêjin careke dînê civak jî vana qebûl bike pêwîst e ku bêne erkdarkirin. Ji xwe em dibêjine Herêma me ji pirrengî pêk tê. Yanî heta nî em dinêrine yanî çawa ku di hundir Sûrî de Kurd hene, Ereb hene, Aşûr hene, Tirkmen hene. Yanî di vê derkeyê de jî ol û bawerî di nav Sûrî de pir e.